her tim tiştekî yan kesekî insanekî perverde dikî ne wisa mesela tu hostayî yekî cem te dişixile tu wiya çi dikî tu wiya perverde dikî hevano em îro jî hatin dawiya dersa xwe hevano ji kerema xwe tiştên ku me ji we re gotine tiştên ku ez vê derê dibêjim hûn jî li wê derê deftera xwe binivîsin û manaya we jî binivîsin û li gor serê xwe jî hûn dikarin mînakan çêkin hevalino heya derseka dinê aniha bimînin nav xêr û xuşkê da xatirê we hevando.